Denge gel, denge Kurdistaniye. Jinavên Nûçiyan a Radyoya Dengê Gel'den başkodarên hêja îro 13 Çilê 2025 duşem li Brükselê saat 12 li Amedê 14 em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin lê pêşî çend sernûçeyên me. Artêşa Tirk li navçeya Colemergê Geverê dest bi tevgereke berfireh a dagirkeriyê kir. Qesedê dîmenên çalakên hawayî weşandin 23 çeta hatin kuştin. Dem parti got em ê li dijî darbeya qayyum li ber xwe bidin. Têkildarê Rewşa Sûriyeyê li paytexta Arabistana Sûdiriyê adê civîn hat lidarxistin. 68 rêxistinên mafê mirovan bank li Îranê kirin ku biryara dardakirina Paxşan Ezîzî dirawestînin. Dubare dem başkodarên hêjem dest bi berfiriya nûçeyên xwe dikin Artêşa Tirk li navçeya Colemergê Geverê dest bi tevgereke berfireh dagirkeriyê kir. Li gûrî çavkaniyên herêmî gundên Herêma Geliyê Dûrî hatiye dorpêçkirin. Hat ragihandin ku tevgera leşkerî li Zozan û gundên Soryan bilind basan û bir dikê tê meşandin. Herwiha li Zozanê navşiyanê jî li vû tevgera gezê de ya leşkerî heye. Çûn hatina gel alivan herêman tê asten kirin. Li aliyê din li qadên Masîro û Dirîşkeyê navçeya Wanê Elbakê jî li vû tevgera leşkerî heye. Ji ber pirsgirêkên teknîkî weşana kanalên Kurdî Sekinî li gûrî agahiyan ji ber pirsgirêkên teknîkî weşanên li ser peykê yên kanalên Stêrk TV, Çıra TV, Ronahî TV, Met Müzik û Jin TV rawestiyane. Hat ragihandin ku piştî pirsgirêkên teknîkî çareserbûn wê weşanên peykê ji nû ve dewam bike. Kanalên navborî li ser platformên medya dijîtal hûn dikarin temaşe bikin. Bendava tişne û derdoravî sê caran hat bombebaran kirin êrişên dagirkeriyên dewleta Tirka dagirker û çetên wê yên li ser bendava tişne û derdorevî dewam dike. Balafirên şerên dewleta Tirk ji vê sibehê heya niha sê caran bendava tişn û derdoravî bombebaran kirin. Li wargeha Şehîd Rûstem Cudiya Maxmûrê çalakiya nöbetê di roja 543 de dewam dike çalakî ku 20 tirmeha 2023 de dest pê kir herî dawî ji aliyê koma 107 mîn ve hate dewirgirtin. Li ser navê koma 106 ku çalakî dewir kir endamê tevgera ciwanan Sîpan Yaman axivî. Dayken ku niha li bendava tişînê li ser wê pirê li ber xwe didin em silav û hezkirinên xwe ji bo hemû tekoşevan û berxwedanvanan dişînin an bêjin heta ku azadiya fîzîkiya rêbera pomîsoger nebe heya ku gelê Kurd di nava wekevî û azadiyê de bi rêberê xwe re jiyan neke wê her dem têkoşîna me di asta herî jor de be. Jiyan nabe bê serok. Jiyan nabe bê serok. Jiyan nabe. Ji Kongreya DPP'ya banga rojava biparêze azadiya rêbera po ji bûyî me Giringe Partiya Herêmên Demokratîk DPP heftemî kongreya xwe ya asayî navên da bazirganiya cîhanê ya Ankara'ya pêkanî piştî kongreyê jin ji Ajansa Mezopotamyayê re axivî. Hevseroka DPP Elîhem Mehdiye Demir got me kongreya xwe pêkanî kongreyê kelecanek mezina firan êdî şer û komku jî besê divê dem li dest êrişên li ser rojava werin rawestandin. Hevseroka DPPya Sêrtê Muazzez Bulga jî ev nirxandin kirin. Yekanê rojava me azadiya rêber apoya eger desthilatdarî di çareseriyê de durust e
دوی دمل دست تجید بداوی ببه دوی ایریشن سر روجاوا جوارن راوستاندن هفسروکا DPP دیلو که جاندا یاوز جی گوت کو داخوازوان یا سرک راکنا تجیتالی ایمرالیه او گوت ام تکوشنا خو بدومینن اندام مجلس DPP دیلو که زبیده اورلوجی افتش گوتن کنگره خورد بو او تولی بونک زده هبو روجاوا ما سرک راکنا تجید او آزاد کنا ریبر اپویه در انجام دنگدان ده هفسروکن بری چیدم کلوش کنو چارو کسکن بایندر جاردن وک هفسروکاتن هل بجارتن جنن کانتون فراته گوتن هیوی اما به هزامه هیه امی داگرکریه تک ببن ایریشن دولتا ترکیه نسر روشا و بین آبر دوام دکل همبری و ایریشه جقاسده و یه پیجه برخودن اک جان باخشانه را بردکن تکیلداری و اکی جنن کانتون فراته جانه فر آخوین دیا شید عگید جمیل شاهین و هاد بیجه که چو خورتر مجبو آزادی لبرخوددن امی دوه او غرده جبو آزادی بی دودلی گزه باخوه جی بدن حتی ما گزه باخوه جی دا لی ام نپوشمانن بانگا من جهورین عگید اوه کو دوی زانبن ام بوارنه او جی عگیدن سلاوین خودشینم او جی برخودیرن قصدره ام هبن و ام هر پشتاوارن دایکا شهید مراد فاطمه محمد ایسا جی و هاد بیجه دوی ام دایکن شهیدان بگیشتی رابن سرپیان ام وی تالانا کو او دیکن قبول نکن دولت آتر کو چتین خواه نزانن دی چی بکن لوما تالانه دیکن لی اوه به هیزا قصده تونه ببن چتین دولت آتر جبر برخودانی قصده و یه پیجه درون بردفکا جنان آ چلیبیه امینه مصطفی جدس شاکر گو و کوبانه جبو داگر کرم به خیال او هاد بیجه جه 7 سالی حتی 7 سالی ام لپای هزین خونه ام حتی داویه لبرخوا بدن وگر تونه یان سرکفتن قصد دیمن چالاکین هوایی و شانداوی نراگاندره قصد دیمن چالاکین هوایی یلیدجی بارکین چتین دولتا ترکا داگر کر ایل گوندوار روشلات باجار من بچه وشان چالاکی جالی یکنین شهید هارون انگیری دای قصد و حتیه کرن ارتشا ترکا داگر کر و چتین و ایریشن خالصر گوندوار روشلات و باجار من بچه دومینه یکنین شهید هارون به چالاکی خوین هوایی برسوا ایریشان قصد 23 چتاتن کشتن سو شش بیریندار بون قصد تکیلدار پفچونن داویین لخطا باشور روشات من بچه داخویانی اکتا داخویانی قصد دوهاته گوتن لعنین باشور روشات من بچه دنابر شروانین ما اوچتین دولتا ترکا داگر کرده شرین دشوار قومی پفچون ده ساعت 17 هان روژا اینی دست بگیر و حتی ساعت 11 روژا شمیه دوام کرد ده پفچونان ده 23 چتاتن کشتن سو شش بیریندار بونه جبر وجی چتن چارمان قاده شهر برور چته جبو کجاره کدن نچین اینین شهر جی بجیشکان دخوازن کووان وکه بیلیندار نشان بدن چته دروشه که به هیوی و تکچونه که درونی ددیشین و به هر آوای هاو ددن جی شهر همبر هیزن مبرون هیزن مل همبری چته هم برخودانک لهنگی نشاندان و همو ایریشیروان اندرو جندر باس بویش کاندن در انجام وان ایریشانده 3 شهروان مجی شهید بونه شینین گوندن چلاغا لکلکا هیزن خو پاراسلا خو دکن گلن با کروشات سوریه برسی و ددن بانگاره و بریه خو سر اجبو پاراسلا دسکفته شورشه لهرما آلیان اگوندوار چلاغا شینی جبو پاراسلا گوندن خو نوبت دیگره جی گوند دیرنا اخ محمد حسین درباره کار و خبات پاراسنه ده و هادی بیجه ام با ارمانجا پاراسلا آرامیه هرمه خو درکتنه به تیبه دوی قوناغ هستیارده کو هودانن داگر کریاتر زده بونه جبو پاراسلا خاک خو املورن دوی هرکس آخا خو بو پارێزە ji ber ku axameye û parastina wê erkemeye Behrem Kindî yê ji gundê derûk venek jî wiha got ji bo parastina herema xwe îro bi komek şêniyên gundên derdorê re em derketin nobetê me bi hezaran zarokên xwe ji bo derxistina destkeftiyên xwe feda kirine ne pêkanek ku em axa xwe berdin di şert û mercên herî xirab tê jî ku ji me werê xwestin em ê berxwedan û têkoşînê bidomînin Emîn Kindî ji gundê Bekiroglu jî derbarê mijarê de wiha
dibêje em derketine ji bu parastina xwe lê dijî êrişên dewleta Tirk adagirker û çeteyên wê em soz didin ku em herêmên xwe biparêzin da ku em hemû bi aramî û ewlehî bijîn. Li Rûşlata navîn hevsengiya hêzan diguhere. Cigîra Hevserokatiya Giştiya Dem Partiya girtî Sevtap Akta bersiv da pirsên nûçegihana jî nivîsiye Ayşe Gökhan ku li heman girtîgehê girtiye. Akta wiha dibêje geşedanên li Rûşlata navîn wê li Kurdistanê û Tirkiyeyê bi sedema guhertînên mezin û wiha dewam dike. Dewleta Atik dixwaze daxwazên gelê Kurd bixwîne bifetisîne. Rejima faşîst ku ji aliyekê ve qirkirina fîzîkî dike ji aliyekî jî qirkirina siyasî dike. Akta dibêje AKP MHP dewlet kiriye koma ji çeteyan û wiha dewam dike. Li hemberî ku hemû derfetê bikartîne jî nikarin Kurdan tune bike. Pirsgirêka Kurd bêyî demokratîk bûnê çarêser nabe. Ji bo wê jî hemû dînamîkên civakî destekê bidin pêvajoya ku rêbera daye dest pêkirin. Beriya her tiştî divê em hebû gel û baskên cuda li mafên xwe yên demokratîk xwedî derbikevin. Divê em bêjin êdî bes e li ser pirsa rewşa girtiyan jî Sevtap Akta wiha dibêje. Li vir jî dengê jinan derdikeve. Girtîgeh parçeyek ji ber xwedana li derve ye. Armanc ew e ku bi hev re aştî demokrasî, adalet û dewlemendî werê avakirin. Dem Partî got em ê li dijî darbeya Qayyum li ber xwe bidin destê rêvebera navendiya Dem Partî derbarê desteserkirina şarêdariya Akdenizê daxuyanek nivîskî weşan. Dem Partî destşan kir ku hev şarêdarên Akdenizê li ser fermana desthilatdariyê hatine girtin û Qayyum tayinî şarêdariyê hatiye kirin û wiha got em tu carî qebûl nakin û dê parastina îradeya gelê xwe berdewam bikin. Li dijî darbeya Qayyum me duh çaw li ber xwe da em ê îro jî bi heman awayî li ber xwe bidin. Tevî her cûra provokasyonan jî ji bo ku pêvajoya ku di dilê gelê me de hêviyekê ava dike bi serkeve em ê bi beşên aştî xwaz ên civakerê têkoşîna xwe bidomîne. Tevî vê zihniyeta darbêkar û Qayyum em ê teqes bi ser bikevin. Karê ewil Qayyum wêneya Erdoğan daliqand. Hev şarêdarê Akdenîza Mêrsînê Hoşyarsar Yıldız û Nuriye Aslan piştî hatin girtin Qayyum tayinî şûna wan hate kirin. Wezîrtekarên navxweyî Kaymakamê Akdenîzê Zeyîd Şener wekî Qayyum tayinî şarêdariyê kir. Piştî biryara tayînkirina Qayyum polîsên li dora şarêdariyê hatin zêdekirin. Şener ku tevî bi sedan polîsan ket hundirê şarêdariyê ewlî wêneyê Serokkomarê AKP'yî Tayyip Erdoğan li odaya Seroketiyê daliqand û li ber wê jî wêne girt. Meclisa Jinan a Konseya Bajara Amedê yekemîn civîna asayî li darxist civîn li navenda Kongreya Çandê Amedê pêk hat. Hevşaredarê Bajarê mezin Amedê Sara Bucak jî di navdê gelek kes beşdar bûn. Piştî axaftinan beşdar têkildarî pirsgirêkên bajêr bi karanîna tiryakê îstîsmarkirina zarokan û fûşê axivîn. Her wiha pêşniyara vekirina saziyên hatin girtin û kirin civîn bi hilbijartina desteya rêvebera Meclisa Jinan domiya. Kesên ji bo destê hatin hilbijartin evin Esra Çiçek, Naşide Buluttekin, Belgin Diker, Hivran Timur, Rozerîn Cihangir, Medya Alkan, Dilek Demir, Ruken Turhan, Aslı Pasanlı û Gule Sorgün Argunaxa ji bo Meclisa Jinan a Konseya Bajarê Amedê rêveberiya xwe diyar kirin. Nerazîbûnê netîjî êrêkirina cezê darvekirine ya ji bo rojnamavan û girtiya siyasî Paxşan Azîzî her ku diçe zêde dibe. Divê çarçovede 68 rêxistinên mafê mirovan aktivîstên jiniyên Rûşlatê Kurdistan û Îranê daxuyaniyek dan. Di daxuyanê hevpar de bank li civaka navnê têwî navend rêxistinên yasayî hate kirin ku ji bo rawestandina cezê dardekirina ji bo Paxşan Azîzî gavencî tê wernavêtin. 68 rêxistinan wiha dibêje. Paxşan Azîzî jiyana xwe ji bo parastina jinan girîng dana wekheviya di civakê de xerç kiriye. Dardekirina Paxşan Azîzî wê li ser mirovaniyê bibe şermeke mezin. Heştê çilê jî parêzêra Paxşan Azîzî Emir Reîsiyan ragihand bû ku dadgeha bilind Îranê cezayê dardekirina müwekkilê wî Paxşan Azîzî erê kiriye.
Enya Yekkurtiya Kurd ve cezeye kul paxşan azizi hati birîn bê betalkirin. Em wek Enya Yekkurtiya Kurd piştgiriya xwe li paxşan azizî tînin ziman. Em daxwe ji İranê dikin ku cezayê darvekirina paxşan azizî were rakirin. Ev cezayê giran ti pirsgirêkan çareser nake. Berê we jî rewşê alostir dike, nerazîbûnan zêdetir dike û civak jî pê hestiyartir dibe. Sextên rejima İranê di domin jineke hate girtin rêxistina mafê mirovan ragihand ku jina Kurd ya bi navê Gelawêj Mihemedî Erşet ya xelkê bajarê Mihabedê ye û piştî binçavkirine veguhestina girtîgeha Ürmiyeyê. Hêjayî gotine di pazeyê tebaxa 2024 de jî Gelawêj dema ji cihê xwe ya kar vegeriya malê li taxa Baxşay Kar ji alî hêzên İranê ve hatibû binçavkirin piştî 4 rojan bi kefalet hatibû berdan. Têkildarê rewşa Sûriyê li paytexta Arabistana Sûdî Riyadê civîn li darxist piştî civînê daxuyanî hat dayîn û hat gotin pêngavên ji bo piştgiriya gelê Sûriyê hatiye nîqaşkirin. Piştgiriya Sûrî divê merheleya girîng de werekirin, her wiha alîkariya jinû ve avakirina Sûriyê werekirin. Cihê terorê di Sûriyê tune ye nabe serweriya wê were bin pêkirin û tu êrî ji tu aliyê ve li dijî yekîtiya xaka wê werekirin. Her wiha di civînê de rêbazên piştgiriya pêvajoya veguhestina siyasî nîqaşkirin hatiyarkirin ku divê nûnerên hêzên siyasî û civakî li Sûriyê mafê tevaya Sûriyê biparêzin. Pêkhatiyên gelê Sûriyê tevlî vê pêvajiyê bibin, çavkaniyên metirsiyên tevahî aliyan biriya diyalogê û şewrê çareser bikin. Beşdaran got ew bi vebijarkên gelê Sûriyê re ne û rêzê ji vîna wê re dikirin. Divê naberê de mijareke din jî ketina artêşa İsraîlê di nava axa Sûriyê de ye. Ev mijar rojeva civînan bû lê bahsa êrişên dewleta Tirkiye dagirker ênî dijî herêmên Bakur û Şatê Sûriyê sûcên wê yên dijî herêmê nehat kirin. Piştî civînê hemû alî yek bi yek civiyan û peyamên xwe dan. Wezîrê Tirkiye Hakan Fidan û Wezîrê Almanyayê Anal Baerbock piştî civînê hatin bahev. Piştî civînê ji alî Almanyayê ve ev peyam hat parvekirin. Divê Sûriyeke nû ya aştiyane ji bo cîranên xwe nebe xeter. Tişta ku niha pêwîst e bi dawîkirina şerê li Bakur rola Kurdan di veguhestina siyasiya berfireh li Sûriyeyê. Hakan Fidan piştî hewdanên Sûriyeke nû di trafîka dîplomasiyekê de ye. Ji bo tune hesibandina Kurdan, tunekirina qesedê û pêkhatiyên herêmê ji hêzên serdest piştgiriyê dixwaze. Di çarçoyên mabestê qirker de bi hetê şerê hevdîtin dike. Çepemenî Erebî civîna li ser Sûriyeyê ya li Arabistana Sûdî xiste rojeva xwe îro de rojnameyan Erebî di rojevên xwe îro de civîna Riyadê ya li ser Sûriyê û encamên wê nirxand. Rojnameya Şerq el Ewset nûçeyeke bi ser navê civîna Riyad cezarê li ber pêşketinê dikirin. Paşeroja Sûriyê ji aliyê Sûriyê ve tê çêkirin çap kir. Rojnameya wiha dibêje beşdarên civînê li ser pêvajoya derbasbûnê ya Sûriyê sekînin. Her wiha xwestin ku mafê hemû Sûriyan were parastin û hemû derdor di pêvajoyê de cih bikirin. Rojname El Arab bi manşeta Kongreya Riyadê li ser Sûriyê girsiyeke mezin bê planeke zelal derket. Rojnameyê balkşanser pêşniyarên di civînê de jî hatine kirin û wiha hat gotin. Tê guman kirin ku dê pêşniyarên Sûdiyê û İmaratê neyên pejirandin ji ber plana Qatar Tirkiye têne ferz kirin. Qatar û Tirkiye di salên borî de piştevanên komên opozisyonê İslamî bûn. Niha hewl didin ku bi rengeke eşkere û zelal vê pêwendiyê xurttir bikin. Rojname El Xelîcê jî nûçeyeke bi ser navê ji bo Sûriye ne terör ne paşguhkirin weşan. Rojname wiha dibêje bêguman şert û mercên dijwar ên aborî siyasî û ewlekariyê yên li Sûriyê bûne sedema dilgiriniya Ereban. Ereb her wiha didin Ereb hewl didin derdoreke ewlekarî ava bikin ku bihêle Sûriyeke karibe vê pêvajoyê derbas bike. Ereb dixwazin cezayên li ser Sûriyê hatire ferz kirin avakira dewleta asteng dikin û dixwazin ev ceza werin rakirin. Amedspor û Ankara Gücü hatin beramberî hev reqîbê xwe têk bir. Di hefteya 19 a Lîga Yekemîn Trendyol'da Amedspor li mala xwe mazûvaniya Ankara Gücü kir. Beriya
maçı Aligiren Ahmet Sporê bi coşeke mezin moral dan lîstikvanan. De hezaran kes li stada Amedê bi yek dengê gotin Kurdin em peyama aştiyê dan. Pêşbirk devreya yekem 0-0 beramberî hevman. Di devreya duyemîn de jî her du aliyan jî şansê xwe ceribandin li encam neguherî. Ahmet Sporê di deqeya pêncemîn a zêdeka 19 deqeyê de bi gola Traorê 1-0 bi serket. Pêşbirk 1-0 bi serketina Ahmet Sporê bi dawî bû. Tîma Amedê bi vê encamê puanên xwe derxist 29 û derket rêza pêncemîn a Lîga Yekemîn. Ankara Gücü bi 27 puanan di rêza heştemîn de ma. Ahmet Spor di lîgê de 8 pêşbirkên tek naçe û serkeftina xwe didomîne. Piştî maçê lîstikvan û alîgirên Ahmet Sporê bi hev re coşa serkeftinê pîroz kirin. Li Almanya Hamburgê jî maça St. Paul hebû. Alîgirên St. Paul di pêşbirkê de pankarta Rojava biparêze dawî li şerê Erdoğan bîne vekirin. Alîgirên St. Paul ku bi sedan alên YPG û YPJ hilgirtin û wêneyên mezin ên şervana YPJ jî vekirin. Alîgirên tîma St. Paul xwestin êrişên li ser Rojava bên rawestandin, dewletatik tevî çeteyên xwe ji cihên dagir kirine derkevin. Dışarı Ukrayna'da nezi siyaset leşkerinin Koreya Bakur hatine kuştun parlamenter Koreya Başur Len Sung Kuin tekildari ve müjarede xuyani ekta parlamenter gutliguri tahmin kirin hejmara qurbaniyen hezen Koreya Bakur 3000 derbas kiriye. Dınava wan de neziki siyaset kuşti u 2000 û 700 birîndar jî hene. Parlamentoya Koreya Başûr her wiha got wisa xuyayek û raydarên Koreya Bakur ji leşkerên xwe xwestinê ji bo dîl neyên girtin bi teqînan xwe bikujin. Li gorî ajansa nûçeyan a Yon Hapek û agahiyên xwe ji dezgeha îstixbarata netewî wergirtinê niyeta leşkerên Koreya Bakur ên dîl hatine girtin a hatina Koreya Başûr tuneye. Lê Koreya Başûr di divê mijarê bi Ukraynayê re hevkariyê bike. Li Brezilyayê hezar çêbû herîkem heft kes jiyana xwe ji dest da li eyreta Minas Gerais li başûr rojhilatê Brezilyayê ji ber barana zêde hezaz rûda. Li gor daxuyaniyên şeva sêşemê li bajarokê Impantengên ku nüfusa wê 227,000 kes heft kes jiyana xwe ji dest da. Yek ji qurbaniyan zarokek 8 salî bû. Rayedar li sê kesên di binê heriyê de mane digerin. Li gorî pisporan di sala 2024 de ji ber Swatiya zêde ya li Amazona di encama şewatan de zêdeyî 140,000 carî agir bi herêmê ketiye. Belêgodan ji menûçeyên nîv û pêşkêş kirin em bi xatirê xwe bi stranekê zanîngeha Kobanê ji bo piştgiriya Qasêdê nêzîkî 500 şagirdan dibêjin. Bu wereye ana xatirê we dem baş. حسد خون غائبی یا هیزا هم یازد خزا هیزا هم یازد خزا شاد و گشبینم لیستر باسکه بینادل خوش سلا باشرشینم هر وهم یکیتیر ویدل شاد و گشبینم لیستر باسکه بینادل خوش سلا باشرشینم لیلی هم میگلم لیلا یکیتی لابون یازا قصد خون غاهبی یا هیزا هم یازد خوزا لیلی هم میگلم لیلا یکیتی لابون یازا قصد خون غاهبی یا هیزا هم یازد خوزا هیزا هم یازد خوزا
رومتي الولات مشوخشن جندمان هبوني تبرغن دمودرن أبا جند رومتي الولات مشوخشن جندمان هبوني تبرغن دمودرن بجوان هم به پاریز وان گلستان گل نازا قصد خونا واهبی یا خیزا هم یازد خازا بجوان هم به پاریز وان گلستان گل نازا قصد خونا واهبی یا خیزا هم یازد خازا خیزا هم یازد خازا خیزا هم یازد خازا د سوسیالیزم ده اصرار د مروبونه ده اصراره د دیروکا بیردوزیا سوسیالیستا کناخین گرینگ نها امپرسنگلو پیدیوی به بیردوزی اکزانستی هیا یانجی ما پیویسته بیردوزی اکزانستی به رونی بکن هشه مروف هر کود چه بزانستی دبه لورا چوا کود فیزیک و کیمیای دا یانجی ده شاخین دندا راده زانسپونی هیا ده شاخین جواکی تاجی راده اک زانسپونی هیا لیبل چاوکو زانسته ده مجارین قانون خوزه یم بینگهین ده خواه نگهاند بخده که 4x4 زانستا جواکی جی هین زیده تر اضافیه نگهنگازه کو خواه به تمامی زانس بکه جبر جواک بخواه خودی خزلتک خیالیه تصوره روحه نگهنگازه کو او بکه و نوا شیوه که به 4x4 بگلن پری مرو بخواه نه هبونه که کو به تمامی وکه زانس به هل براندنه گر بخوازن مرو وصا بگرندز در روشک وکه فاشیزمی خواستی تنی نیجادا علمان آوا بکه در بکه وحولی افجی یا هری خطرناکه حتی ده سوسیالیزم دا هنکی هات چرباندن و روخاندن آوا کر فاشیزم بیردوزی یک برجوا یا پرزو هاتی روخاندنه جبر کو سوسیالیزم پیکاتی جی سوسیالیزم یک جره درکتی بو هلوشیا خواستن ده سوسیالیزم پیکاتی دا فردی جواک یک بروح و مکانیک کار دکه آوا بکن سوسیالیزم دا آستا تیگه دا دکاره که ریواز هری آزاد آ پیوندین مروف ام بجواکی را به پناسه کرن لدیجی چه تشتی کو جه راستیا جواکی کته جوری و جه دگره چوسینه و میتینگری دیگه هبه دردکه و لیدما دبیشه از بو صابم جی گوتنا ده جواکی دا نچاره کو هرتش وکه درانی شیکی بشه بنهو جی اینکارا پیشکفتنا خوزایه جبر تی پیشکفتنا خوزایی نوسایه لما یا هری راست تولیبونا آزاده دوی تولیبونا جواکی لگوری شیحاتی و هولدانه به جوکا سوسیالیزم جی وساطی پیناسه کرن شونا وی تولیبونا بروکراتیک تولیبونا لگوری فرمانه جبری و وکه دو جاران دو به 4 تولیبونه کرن نه لگوری خوزای مروه جوکا